Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Gelo dengê çawa ye? Hinek heval dibêjin dengê te eksa deng tê, deng divegerê. Belê rast e deng divegerê lê ku werê fehmkirin ne pirsgirêk e. Lê ku newê fehmê haydê ew pirsgirêk e em ê dev jê berdin. Dîsa ji Qur'ana pîroz Sûretê Beqera ayet 178 Sûretê Beqera ayet 178 ev ayetê ku behsa bawermenda gazî û bangewaziyê li bawermenda dike ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna. Ka Rebbê alemê dîsa wê çi emr û fermana li me bike em guh li Rebbê xwe bikin. İnşallah ku Xwe Teala bê erê em ê van ayeta em ê ewil xilas bikin. Ayetê got bê ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîna. Hinek ayet jî dibê ya eyyuhen nas gelî mirova. Hinek ayet dibê ya ehlel kîtab hey wanê ku kîtab ji wan re hatine yanî ku filih û yehûdî ne. Hinek ayet jî dibê ya eyyuhen nebiyyû hey pêxemberê min. Hinek ayet jî destpêka wan dibê ya benî Adem hey zarwê Adem. İnşallah em ê van ayetê henê bi izna Rabbul Alemîn em ê teva em ê bi bîr bênin em ê bixwênin. Di Îslamê de ne li mêj û rojî û zekat û hec bi tenê ferz a. Hava ferzeke dî jî em ê niha di vê ayetê de fêhm bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Kutibe aleykumul qisasu fil qetla. Di kuştinê de qisasiyet li ser we hatiye ferzkirin. Yanî di nav we de wexta ku yek yekî bikuje, qatil jî divê ku were kuştin, qisas jê were standin. El hurru bil hurri, hur bi hurra ye. Wel ebdu bil ebdî, ebd jî bi ebda ye. Wel unsa bil unsa, pîrek jî bi pîrekê ye. Divê ku bi vî hawayî qisas were standin. Ev çi mesele ye ku divê hur bi hurra ye, ebd bi ebda ye, uns pîrek bi pîreka wê were kuştin? Di dewra cehaletê de hinek eşîr û qebîle hebûn wilo bi çavekî mezin li xwe dimêzandin. Yanî xwe li ser wa qebîlê dî meztir dikirin. Digotin wexta ku yek ebdekî ji me bikuje yekî qebîla ku ne ji qebîla me ye ebdekî me bikuje em naçin ebdê wan nakujin. Em ê ji dêla ebdê xwe em ê hurrekî wan em ê bikujin. Yanî ebdekî me bemberê hurrê wa ye. Yan jî pîrekeke ji wan ji wana zilamekî me bikujê yan jî zilamekî wan pîrekeke me bikujê Em heyfa wê pîrekê de em pîreka nakujin. Dibê ku em ê zilama em ê bikujin. Yanî pîrekeke me bemberê zilamê wa ye. Û zêdetir jî dikuştin. Piştî ku ev qebîle Musliman bû jî yek ji va qebîla dîsa xweyî bû wî tiştê adetê cehaletê di nav xwe de pêk bênin. Yanî zilam ebdekî me bemberê hurrekî ji vayê ku ne ji me bin. Pîrekeke me bemberê çiqas zilamê ji vayê ku ne ji me bin. Dawa wî adetê ceheltiyê kirin. Îdî Xwedê Teala ev adet rakir got nexêr ne wilo ye. Hur wê bi hurra were kuştin. Ebd wê bi ebda were kuştin, pîrek wê bi pîrekê were kuştin. Haydî mana wê ne ev e ku niha yanî zilamek pîrekekê bikujê naxwe em wî zilamî em ê nekujin tiştekî wilo nîne. Yan jî ebdek yekî hur bikujê naxwe îdî yan jî yekî hur wî ebdî bikujê em yê ebd. Di heyfa wî de em vî hurrî em ê bê wele nehêjayê em nakujin, ev ê hur zêdetirî wî em wilo nakin. Xwîn xwîn e, nefs nefs e. Lewra ayeteke din ê heye dibê wel nefso bin nefsî. Nefs wê bi nefsê were kuştin. Naxwe ferz e ku di nav dewleta Îslamê de wexta ku yekekî bikujê qatil jî were kuştin, qisasiyet jê were standin. Ku dewleta Îslamê hebe. Ê halê hazir dewletê Îslamê nînin. Dewletê hene jî ev qanûnê Rebbil Alemîn pêk nayênin. Wa ji xwe re hinek qanûn û nîzam çêkirine.